Ajansa Amerîkî ya Valahîya Asmanî NASA amadekarîyên dawîyê îro Çarşembê dikin bi hêviya şandina keştiyekê bo valahîya esmanî ku yekem car e her ji berî 50 salan de. Karmendên NASA li navenda Kennedy ya valahîya asmanî li wîlayeta Florida kar bo berhevkirina sûtemeniyê bo rokêtan û temamkirina pêdaçûna dumahiyê dikin ji berî şandina keştiyê. Erkê keştiya Artemis 2 hinartina çar esmangera ye ku sê ji wan Amerîkî û yek Kenedî ye di geştekî 10 rojî de da ku li dûr heyvê bizivirin û vegerine ve erdê. Ev pêngave amadekariya bo nexşa sala 2028 û şandina esmangeran bo ser rûyê heyvê. Karbidestên NASA geşbînin derbarey keş û hewa. Jeff Spalding rêveberê bilindê taqîkirina NASA dibêjitin ez dikarim bêjim ku tîmên me karekî xurt li demê heftiyan û mehan da kirin da vê keştiye amade bikin heta gehiştî vê qonaxê. NASA dibêjit eger keş û hewa xirab û rê neda şandina keştiye ewa çendîn derfetên din li rojên bên de hene.